Vê fîstavala zêdetir ez ê gel Doktor Dilşad Hebîb, şarezayê abor û mamostayê zanîngehê ez ê behs bikim. Doktor ez gelek gelek xweşhal im hîn gel me de maşila pişte jî êdî bi tenên hinara hatîne danan. Ez behsa fîstavalê bikim. Bo çiya giring e fîstavalê tosa me hebin. Demekî de gomirk hene, firoşgeh û dikan hene, kiryar û firoşyar jî her wextekî hene. Bo çi me fîstaval hebin? Gelek spas bo vê derfetê, spasiya cenabê hewe dikem û rêz û silavê min bo bîner û bîserêna li her cihekê, her layekê dinyayê. Berî gelek spas bo wê pesna te ya ciwan. Berî ez bersiva pisyara te bidem, divêtin ez bêjim fîsteval çalakiyeka aborî ye. Amrazekê gelekê bi hêz e bo bazarkirin û pêşandana berhemê û ciheke çend layaneka pêk ve girê de li ser hindek berhema. Sebaret pisyara cenabê te fîsteval giringiya wê çend layenî ye, firelayen e, ji wan jî bo cotyarî, bo bekarberî, bo layenên bo bajêrî û bo hikûmetê. Heger ez êkêke bers mecal hebît ez bersivê bidim. Kerem ke. Bo cotyarî piştevaniyeka mezin e, bo kertê çandinê piştevaniyeka geleka mezin e. We diket ku han bidet xelkekî han bidet dibînin wextê bi giringiyeka wisa vî şewazê mezin bi cotyarî û berhemê wî tê de danê. Vêca ev berhemê wekî te kerem kirî yê keş û hewayekî xweş û ciwan û yê Kurdistanê de berhem bihêtin. Dê bîte eger ku han bidet kualîteyayî baştir lê biket, dê han bidet hindek kesên dî jî qesta vî kertê henê bikin û ev kertê henê yê ku gelek giring kertê kiştûkalî em zîndî bikeyne ve. Bo sebaret bo wan bekarbera her êkî ji me divêtin em fêqiyekê ciwan û higivînekê xomalî û yê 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 dîriş mewadê kîmyayî mewad hafîze û yê firêş yê nî Dest xwe bînin û bo bo mal û kes û karê xwe û xêzanê xwe bibeyn da siheta xwe biparêzîn. Gelek baş. Sebaret bajarê ya min diviye ez ez gelek giringî pê bidem. Ev bajar henê ciwan, zaxoka delal, îdara serbixwe ev e cara sêyê ye ev fîstevala lê tête kirinê. Dibîte eger rakêşana xelkekê dîtir ji derveyî bajarî belkî ji derveyî welatî bihên qesta vî bajarê henê bikin, bibînin van ciwana, bibînin vî keltûrê heyê ciwan, bibînin vî fiqiyê henê yê Ciwan û renga û reng û hindî tu bê jî tam bibînin. Ev e dibîte eger ji nahiyeka dî ve ji zêdebarî kertê geştyarî kertê kiştokalî jî dê berev baştir biçîtin. Û dibîte eger girêbest bihêne îmzakirin gel kargeh û kompanya ca çi bo henardekirina ji dervê welatî bît yan jî bi karînana navxweya welatî bîtin. Sebaret hikûmetê jî girîngiya wê Berî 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 axivna te yanî ez axivna te yekî li def me bijim şekir ve birim. Ka bila bi xêra xwe bêje ê kişwana bila hinarekê bo te bînin pê jê girtin. Û hema rasta xwe bi me bişkêne da bizanîn yanî bê şik hemî hinar dilawin derece yek in. Ez ê pisyarekê jî ji te kirim. Eh heta çi rade têgehiştina têgehiştina ew bila hinarê bînin ez ê vê pisyarê ji te kim doktor. Heta çi rade têgehiştina cotyarê me weberhênerê me baştir lê hatiye ne bi tenê ev fêqiye yekser bête xwarin bo nimûne ew hinare bête dindikkirin û bête xwarin yan jî şerbet. Berhemê cuda cuda ji hinarê bêne çêkirin heta hingivîn bo gelek biwara dî êdî bête bikaranîn. Telîbkirin e biwarê cuda cuda yê pîşesaziyê ye. Mica gel wê hema hinarê bişkêne. Belê, geleka giring e. Ya hinara şikandiye maşallah bi şêwezekê gelekê ciwan û muretebî hatiye. Tu lawê dibînî bes ez law nabînim doktor piçekê bilind ke. Ay maşallah. Belê, belê, belê kereng. Maşallah yanî mirov ji dîtina wî têr nabîtin. Berhemê xumalî ye û berhemekê ciwan û yê deverê ye yê vî jîngeha paqij û bijîn de yê hatiye dîkirinê bêyî Doktor tu dibêjî Em ji dîtinayê têr nabîn. Ez li cihê te bam nuke min kerekî wê xwar ba jî. Bes ba vêca pişkila ve tu rasta xwe naxwî. Bersiva pisyaran bibide. İnşallah tu bê tu bê kerem ke everê û em pêk ve paşî tam kê nevê. İnşallah. İnşallah van hinarê têrê min qezdan min yani. Sebaret pisyara cenabê te jî ki em salane eve bîte weko kulturek verê ev we'ya em bijîn ya çandinê û berhemînanê û roj bi rojê berev pêştir e. Îhtîmala sala ewilî bes berhem înaye bo hosa bifiroşî. Sala duyê dibîtin bikete şerbet û sala duyê sêyê hindek berhemên diyên navxweyî jê çêketin. Her bo zanîn hindî em li aborê xwe, hindî em li aborê me yê welatê navxweyî pişt bestinê ser kertê ciyawaz bikin hingî em biçîne ku aboriya pês peyda dikin. Bîra min tê berê doktor eger bîra te jî bêt. Hinar berê dihatine hişikkirin. Yanî sal bi sal bo nimûne hinar dihatine hilawîstin. Gelek mala de me dîtin dihatine hilawîstin, dihatine hişikkirin. Ew hinare heta çi rade berga wî keş û hewayê digirit. Yanî em şîn pil girîn jî. Mebesta min hinara Kurdistanê ye. Yanî cidaş hinarê di welatê dî. Hinara Kurdistanê di berê de wekî te keremkirî dihate hilgirtinê, hişk dibû, heta di mahiya zivistanê jî her berdewam kar tînan û dixwarin. Dixtorê me vê gavê jî gelek li ser rast in û ji dorê me dibêjin hinarekî tu bixwî dê boş e bo meselê xîn rohnkirinê wan ev e carê kertê sexlamî em behs kirin. Hîngê wan bi kar tînan ev îstifade jê dikirin. Nûke jî gelekê teyên heta vê demê jî bi şêwazekê gelekê ciwan radikin û jîngeheka baş de radikin û heta direngî jî her dixwîn zivistanê de. Doktor ez behsa şêwazê rêkxistina eva vîstevala bikim yanê nûke ev ev wextê em tê de diaxivîn vîstevala payîzê ya berhemê di Pîrmamê jî heye bi xoşhalî ve ev rûke û sibayî jî ya Zaxo heye di rojê di berê de me dîtiye filan cî û filan cî hebin di rêkê de vîstevala berwarî ya sêvê sor heye. Rêkxistina evan vîstevala bi şêwazekê canî, rêkûpêk ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve weberhêner û cotkara ve û şandina beşeke zêde ji wan a bo derveyî welat. Heta çi rade şêwazekê ciwan yê şaristaniyê pêşkeftî welat wekî welatên cîhanê nîşanî ji derve didin. Pisyareka gelek di cihê xwe de ye. Xweşhalî ve bila em bijîn. Hikûmeta Herêma Kurdistanê kabîneya nehê girîngiyeka geleka mezin vî barî daye. Ev barê bijîn kiştûkalay û geşt û guzarî û hemiyên dîtir. Nûke ev e demê payîzê ye û wext wextê hinara ye, wextê birîna mêşa ye, wextê demekê gelekê gunca ye bo nimûne li vêrê. Ew û delîl jî li ser axiftina me bi giringiya hikûmetê ew e ku ev e sala siyê li Zaxo, ev e dibîte sala siyê li menteqa Berwariya Sêve û li Amêdiyê ya Tihînê û di û cora û cor in. Ev e giringiya giringiya vê zifrê bo koma bo aborê navxweyî bi şêwazeke gelek giştî û baş û rêkxistina wan jî sal bo sal e em ê dibînîn berev baştir e yanî bo nimûne eger em behs keyn te behsê Menteqa Berwariyê kir. Ev sala cihekê berfirehtirî destnîşan kirî çimkî hindî hind seredanker zêde bûn cih nebûye mecbûr bûne cihê wê guhartiye ku cihekê baştir û mezintir. Me'naya ev ê tenê hemî delîl in ku we'yeka baş, kartêkirineka baş, rengvedaneka baş li ser komelgehê hemî hatiye kirinê. Doktor heta çi rade tak yê giring e di nava komelgehê de, di bazarê de. Bo nimûne ez nava jî bînim. Lê çi sekitê ka hinara Misrî heye, hinara Sûrî heye. Heta çi hetiya giring e êdî takê me hest bi berpirsyariyetiyê bikit. Hindî berhemê navxwe hebit, çavê me li berhemê ji derve nebit. Ev e yek ji wan pêngava ye, amrazek e bo hindê tu pêşana ev fîstefalê tenê, pêşana berhemê xwe yê di navxweyî bikey, bêjiyê me ev berhemeyê heye, em pêtivî berhemê biyanî nînîn. Ya giring e evî berhemê henê em xwe piştevanî cotyarî bikeyn, em qesta cotyarê xwe bi xwe bikeyn, berhemê xwe malî bikirîn, hem bo cotyarî palpiştî ye, hem bo me weko xelkek piştevanî lê bikeyn, hem bo aborê navxweyî yê welatî. Wekî min bi amaje pê kirî eger em piştbestinê li ser xwe bikeyn, her demekî em piştbestinê li bo her barekî de em ê binçîneyeka aborekê gelekê baş ava dikeyn yê ku zîka nehêne hilweşandin, yê ku qayîm, yê ku dewletên pêşkeftî peyrew dikin aha nike di vî demî de. Em ji bîr nekeyn ev ev fîstevalê tenê ji salên siha çerxê boriyê dest pê kirîn heta vê gavê berdewam in çinkî karîgeriyeka geleka baş heye çinkî Rengvedana wan li ser aborê şêwazeke giştî gelek başiyê bi rê ve çûye. Doktor pirsara dimayekê welew taybet e jî bez bizanim ka ta bizanî ka dê xelk heta çi rade hinara kire. Tu wek takek, wek bikirek ez bijim cuda ji doktoriya xwe. Te eniyet heye çend kîloyê hinara bikirî, çend hingivînî bikirî? Mamosta bawer ke salane salane ez tême vêrê gel aîlê gel xêzanê dîr ji babetê mamosta ez talebê xwe jî tînme vêrê da bibînin da bizanin berhemê xomalî dê çawa giringiyê pê dayîn ez del vêrê aha di vê sahanê de ez bo qutabiyê xwe dibêjim dibêjimê ku gelek giring e em piştevaniya aha van kesê tenê bikin ev ê nûke Ev zehmete birî û berhemê wan ê çendîn heyva ye lazim e em xwe lê bikeyne xudan. Û ez mala xwe ewilî tînme virê û dest pê dikem û ji talebê xwe jî. Salane jî. Dê çend kîlo kirê xwe dê hez kir doktor? Da xwe dawetî te bikim, mezûmê te hinara bikim. Tu ser çawa bê her demekî wellahî dî şiyan da bîtin em dê em dê kirîn û dê de'ma kirînî jî kin. Wey her bijî. Her evel we tê te çaverê kirin. Xelkê Zaxo bi taybetî jî şarezayê we vî biwarî de çi di kirînê çi di firotinê de bû. Erê sax bî. Doktor Dilşad Hebîb şarezayê abor û mamosteyê zanîngehên gel me de bûn. Gelek spas bi we doktor.